Careke dî silav. Gelo rolê gencan piştî karesata Şingalê çî bû? Heta çi radeyê gencan kariye xizmeta awaran bikin? Aya karîne yan ji kare kirîne ji bo tewsîqkirina wê karesatê? Ev pirsyar û çend pirsyarê dî jî dêşmêvanê xwe hêja keyn çalakvan û xwebexş Jêhat Qadir Kak Jêhat tu xêr hatî bo bernameyê me kirin. Zor spas. Kak Jêhat eka min ji wê pirsyarê dest pê bikeyn ku nêzîka sê sal ser wê cînosaydê de borîn. Li destpêka cînosaydkirina Şingalê an ku ji destpêka wê firmana bi serê Şingalê de hatî li sêyî heşt 2014 hûn wekû gencên Êzdî we çî hizir kir we ku hûn îro karin harîkariya wan xelkê bikin ew ê Şingalê revîn hatîn yêrkebûyîn aware? Rastî karê me yê serekî nav awaran de li roja duyî heş dest pê kirinê lê ne bi şêwekî rasta xwe nav awaran de çunku li wî wextî hêşta aware nehatibûn. Duyî heşt rêka bingehê Laliş komeka genc û mamosta û rîspî û maqûlên komelgeha Şariya li hola Laliş êk em kom bûyîn li komelgeha Şariya nêzîkî 100 heta 120 genca bûyîn ku li roja duyî heşt me xwe amade kir bo hindê ku eger aware hatin em bi wan çî bikin. Yani hingî hezir şingî dest pê kir duyî heşt. Hezira me Ewa yanî tiştek hebû ku bizanin ku dê aware di Şingalê de ew kirin dê rabin. Wî wextî de helbet bizavên DAIŞ hêdî hêdî dest pê dikirin lê me bi tenê wekû berhevî kir ku me got eger ev tişte çêbû da ku em berhevî bo vê çendê wekû bikarîn xizmeta xelkê xwe bikin. Ji ber ku eger sî hejdeh ji nişkekê ve ev çende çêba renge xizmetan piçekê bi zehmettir ba. Pêngava êkê we çî havêt? Hingî pêngava êkê we çî kir? Pêngava êkê em rabîn dirustkirina çend lijneya. Hebû lijna serperişt, lijna bo kogehê me lijnek amade kir û me digel hindê jî me lijneyek hebû bo serperiştiya ewan gundên li komelgehê û zêdebariya vê çendê jî her gundekî lijneyeke taybet ji bo xizmetkirina evan evî xelkî hate destnîşankirin. Ev lijne ji hemû xwebexş bûne an çawa? Ev lijne hemû pêk ve xwebexş bûne û hemû piraniya wan 90 sedê genc bûne. Belê her ji bêjîn duyî heşt yan kuma sê heşt piştî hatina awara sê heştê hewa çend karî hûn xizmeta xelkê bikin xizmeta wan awara bikin yanî ber ku rêjeke mezin ya zor awara nişkê ve hatine bêjîn parêzgeha Duhokê hatine deverên Êzdiya hemû wan. Karê me yekê ji hindê dest pê kir ku her kesekî bêt yan her awarekî daxilî komelgeha şariyat bit em yekemîn pêngava me ew bû em cihê vehewiyanê bo re amade bikin. Yekemîn car me dibirne cihekî dibêje çi kavilek be yan jî eger heta eger çadireke kevn jî hebe hindek zêdebarî hindê hindek gunda çadirên xwe evên xêr û şer re gunda çadirên xwe vedan û hindek xelk binda amade bû û pêngava duê bangehêştkirina rêkxirawên civakê sivîl bû ji bo damîkirina amadekariya yan jî bo destpêkiya van pêtiviyatiyê xelk pêtivît bitê û pêngava sê jî ew bû rêkxistina awaran û dabeşkirina wan ser ewan gundên komelgeha şehre çunku nav komelgeha şehre xwe de me heşt gund me heşt gund hene û dewrûberî komelgehê jî heft gundê heft gundên kevin me hene. Li van hemû devera xelkê komelgeha şariya amade bû pêşwaziya xelkî biket û xizmeta wan biket. Ne bi tenê genc belku her evan gencan bi rêya xelkê komelgehê çunku yekemî kar ji bilî rêkxirawên civakê sivîl xelkê komelgehê jî bi rêya evan gencan gencan seredana mala dikir her amadekarî heba yan her pêdiviyatiyeke heba xelkê komelgehê bi şêwekî giştî û hemû hemû deverî jî amade bû xizmeta vî xelkî bike. Dabînkirina xwarinê, cil û berka. Dabînkirina xwarinê be yan jî cil û berka, dabînkirina nivîna, betaniya her pêtiviyatiyeke heba xelkî amade bû bi rêka evan gencan. Belê heta çi radê hûn ji karê xwe razî ne yanî eve sê sal ser karê we de bêjin borîn yan jî we diviya hêşt we çi kiribe yanî bo aware? Elbet em wekû genc renge em ne deselatdar bin yanî û tiştê me bi vê bikin renge me pê çênebit lê li dû şiyane heta radeyekî mezin em ji wî karê xwe dirazî ne. Çunku er çi nebit me me kariya çend xêzaneka razî kin yanî eger ne hemû bin jî rêjeyeke mezin e xêzana me kariya razî kin çî dabînkirina erzaqê bit yan jî cilûberg û yan pêtiviyatiyên destpêkî yan jî heta bo seredana dixtora û van pêtiviyatiye ew jî bi rêya ewan hindek cîheta bi rêya rêkxirawên civakê sivîl yan jî ewan rêkxirawên nêvdewletî be. Çimku em wekû genc renge tiştekî wisa destê me de nebe lê ya ser milê me ew kesê em nasîn yan jî nexweşxane yan jî rêkxirawekî bit ku evan arîşe û gile û gazindê xelkî em bigehînîne wan bi rêka wan em bikarîn xizmeta xelkî bikin. Belê tiştek hebû yanî hizira we de hebû ku we diviya bikin lê destê we ve nehat hûn bo wan. Helbet bêguman dê tişt wisa hebin. Bo nimûne gelek xelk heyne, gelek nexweş heyne, gelek ev naciya heyne vê ji destê DAIŞ rizgar bîn. Me viyaya xizmeta wan bikin. Bo nimûne gelek heyne mafê wan bûye ku biçine ji derveyî welatî bi rêya projê hinartina xelkê be ji derveyî welatî ev ê ku ji destê DAIŞ derkevtîn. Lê hindek asteng keftîne di rêka wan de. Me viyaya bi rêka evan bi rêya hindek cîheta evan arîşa bigehînîne xelkê yan jî evan tişta xelkên yan jî heta nexweşeke bûye ku çareseriya wî li welatî nebûye ku ji derveyî welatî bûye. Me hewl daye ku em bi rêya hindek rêxiraw yan jî hindek kesanên xwebexş yan jî kesek ku dema vî tiştî bike em van xizmeta vî xelkê û van daxwazê wan cêbecê keyîn lê me nikariye. Belê û diyar bû ku li çarşembê 38 bû ku gelek çalakî hatine kirin bo bîrhatina vê karesata mezin. Me no raporteke êdî em ê raportê bibînîn ku ji layê rêxirawa bijîn xwendkarên êzdiyên serbixwe hatiye dirustkirin li qeza Şêxan. Em ê raportê bînîn paşî zivirîne nifte. Belê bîne rêja niha jî de em hûn pêk ve ev ê raportê bînîn ku ji layê rêxirawa xwendkarên êzdiyên serbixwe bîrhatina karesata Şingalê 38 li qeza Şêxan ku Tundek çalakî hatine gêran bi amadebûna qeymeqamê Şêxan dîsan zelamên ayînî yên misilman û mesîhî û êzidî û morkirin dê berdewam bin. Piştî borîna sê sala li ser cînosayta Êzîdiya de, yekemîn konferansê cîhanî li Bexda paytexta Iraqê ji layê Rêxerawa Êzda ve hate sazkirin û balyoz û nûnerên çendîn welatê biyanî jî beşdar bûn wekû Frinsa û Elmanya Neteweyên Yekgirtî. Aliyê konferans jî ku konferansê me ewil tê te cî înan li jiyanê de tê te cîhanê de tê te cî înan biryara me ew bû li li vê derê bête bête li Bexdayê bête çêkirin ke ew ke hikûmetê Iraqî û terefê êd Iraqî yê siyasî hemû beşdar bibin û behtatê diplomasî jî yê ji derve jî hemû beşdar bibin. Bi navê Mîr Tehsîn Beg Mîrê Êzidiya û Serokê Civata Bilinda Ruhanî û sercem endamên civatê supasiya amadebûna heweyên berêz dikeyn ku beşdarî sêyemîn bîreweriya karesata Şingalê dikin. Umêdewarîn berdewam bin li ser piştevaniya me pêxemet parastina hebûn û nasnama dîrokiya Êzidiyan li Iraqê. Di konferansê de Emar Hekîm jî dibêje, Miletê Êzdî dê her mînê serbilind û her wisa dibêje tiştê herî bîtirê dilê min nexweşkirî di nav durişma de nivîsîna paşeroja wan nadiyar e. Gelê Iraqê bi giştî û pêkhatê Êzidî bi taybetî Dê serferaz mînin û dê bi omêd û kiryar temaşey paşerojê kin. Rista ku ez di vî konferansî de zor êşandîm, durîşmê konferansî bi xwe bû ku behsa paşerojeka aloz û nediyar bo Êzidiyat ketin. Ez dibêjim, hîç xêrek Iraqê de nîne demê pêkhatek ji pêkhatên gelê wê ji paşeroja xwe bêomêd dibît. Ji hemû pêkhat û netewa li seranserî parêzgehêt Iraqê de li vê konferansê de daxwaz kirin keç û jinêt Êzîdiya bêne rizgarkirin û ev karîsata careke dî dubare nebê. Bi helkefta salvegera fermana 73 ya bi serê miletê Êzî dihatî, bi amadebûna çendîn kesayetî û berpirs û parlamantera kongreyekî berfireh li bajarê Bexdayê rêve çû. Xelef Mirad, Badînan Sat, Bexda. Belê spas bo hevkarê me Xelef Murad û dirustkirina vê raportê. Biborin ku ev raporta li Bexdayê hat dirustkirin ku ew jî li ser sê heştê du hezar û cînosayda sê heştê 2014 ku ji layê rêxirawa Yezda dîsan jî bi amade bûne hejmareke berpirsên Iraqê û yên Kurdistanê û dîsan jî yên Êzidî. Belê kak jiyatekan bêne aliyê te ve careke dî ku niha bijîn zirbeya Êzidiyan di nava kampa de jiyana xwe diborînin. Lê hejmareke mezin jî di nava kavilan de û hend dîsan xîvetan de jî ku ne xaricî kampê yanî ji derveyî kampê ne bi wan ve çi harîkarî kiriye heta çi radê ve kariye destê harîkarî bihîne wan. Ya rast karê min yê serekî bo xizmeta awaran ji derveyî kampan bû. Bo ewan xelkê di nav kavil û xivetan de dijîn. Çunkî ew xwe ew xelkê di kampa de dijît rastexwe ji layê rêveberiya kampê ve têne rêvebirin. Û di gelên dê jî Burha serperiştiya wan diket, Rêveberiya Cêbecêkariya Karûbarên Awaran rastexwe serperiştiya wan diket û her alîkariyeke bê pileya bilind bo vî xelkê nav kempa de ye û xelkê Ji ber ku wê di kabira de gelek cara gazinda dikin ku dibêjin ew herîkariya bo kampa de çê bo me nayê tenê yanî her du jî aware ne. Ekîd rast e herîkariyên mezintir bo xelkê nav kempê de diçin. Lê ew xelkê nav kavilan de heta radeyekî mezin hatiye pişt guhê xistin. Çunkî çu rêveberiyên wesayît serbexwe nehatine destnîşankirin bo xelkê ji derveyî kempan. Her çende her deverekê bo nimûne devera yan komelgeha şariya rêveberek hatiye destnîşankirin ji bo wan lê ne li astê pêdivî de ye û heta heta wî radeyî nekariye li astê pêwîst xizmeta wî xelkî bête kirin. Çunkî ew xelke zêdetir e ji xelkê kemp. Bo nimûne li kempa şehriya me navbera 17,000 heta 20,000 kesan de heye. Lê ji derveyî kempê navbera 25,000 heta 3,000 xelkê heye. Yani ev ji derveyî kempê yani nav kabila da û xîveta cuda. Kabila û xîveta da. Belê er bêjin her karekî êk biketin yani her karekî mirov biketin hindek astengî dikevin pêşa mirovî de. Aya hûn wekû bêjin gencên êzdî wekû çalakvanên êzdî wekû xwebexş çi çi astengî keftine di pêşa we de ji bo gihandina xizmetê ji bo aware ji bo çeka ça bi çekê kêmkirina êş û azarên wan. Bêguman dê astengî hebin. Astengiya hemûyê mezintir jî şiyan in. Renge ew tiştê me divê şiyanên me de nebûye ku ev jî astengî ye. Renge hindek bêjin ev astengî nîne. Belê ev astengiyeke gelek mezin e çunku Şiyanên me bi xwe sinûrdar in û ya duê jî piştevanî ye ku piştevanî jî li astê pêwîst nehatiye kirin. Yan ew piştevanî nehatiye kirin ku em bikarîn li astê pêwîst xizmeta xelkî bikin. Ya ji hemûyê mezintir jî rêgirî ye çunkî gel hindek cara evan genca divêt karekî bikin lê rêgirî lê tête girtin ji cihên şolejê û her çende reng ew karê ev genc dikin yan jî ew karê em dikin karekî wesa nebit ku metirsî li ser êmnahiyê hebit lê her çawa bit rêgirî lê tête girtin û nahêlin astê pêdivî bête encamdan. Wekî dibêjî rêgirî lê tête kirin û tu diyar dikî ku karekî ne ku bêjîn yasayê derdikevitin yan tiştekî ev ê rê li we digirin yanî nizam ew nizanin ku ev şekil dê çekê barê wan sivik ketin bo aware yanî çekê eleqel hûn jî di herîkariya wan kin ji bo barekî bête sivik kirin ne ku barê Hikûmetê wekî yanî aliyekî giran kir. Na min eger hizira hindê kiribana ku dê barê wan ête sivik kirin renge ev rêgirî neba. Lê eger ew bizanin dê barê wan jî ête sivik kirin dîtina min her dê rêgirî hebe. Çunku ewan ewan divêt ev karê tête kirin bi rêka wan be bi şêwekî rast ew xwe. Lê ew cihên ku berhev piştevaniyê li van gencan bikin renge ewan divêt karê wan ji hemû Layenê siyasî dûr bit belku karê wan rastexwe civakî ve girêdayî bit. Belê her ji destpêkê heta no ku bi sê sal e eya we dengê xwe gihandiye welatên biyanî hindik rêkxirawa ku bên harîkariya we bikin ji ber ku hûn ne rêkxirawa kin ne tiştekî resmî ne yanî hûn hindik genc bi xwebexş we dengê xwe gihandiye cihekî ku bi harîkariya we bête kirin û harîkariya we hatiye kirine yan ne? Belê bêguman deng me dengê xwe gihandiye gelek rêkxirawên civakî nêvdewletî. Ew jî bi rêka e-maila yan jî bi rêya nasînê. Eger eger nasî nebit renge xwegihandin gelek tiştekî bi zehmet bit. Lê me hewl daye ku bi gelek rêkan û gelek caran jî me hewl daye bi rêya bingehêla li Şitaya Şair ya peywendî digel hindek rêkxirawên civakê nêvdewletî bikin. Çunku ew rêkxirawe dixwazin li demê tiştek bête kirin bi rêya cihetekî fermî bit. Divê cihetekî li vê derê bi rêya bingehêla Şitaya Şair ya Em daxwaziya xwe digihîne wan û gelek caran jî ew berhev bûyne û em razîbûna xwe derxistiye û harîkariya xelkî kiriye. Belê di niha di vî werzê havînê de diyar e ku werzekî gelek pilên germê jê bilind bûyîn. Tu jî di nava eware de gelek gerî. Heke bo me behsa jî baradoxê wan bikî. Baradoxê wan di vê germê de di vê werzî de çawa ye? Ku nêzîkî sê salan e şik yek xîve jî nehatiye guherîne yan hindek karên ku lez bên bes nehatine kirine. Bêguman barûdê xwe wan gelekî xirab e. Ev xîvetê wan heta radekî mezin rizî ne. Riziyayî ne yanî kêrî jiyanê nayên. Çimku destpêkê demê ev xîveta hatine dabeşkirin ji layê hindek rêkxirawan ve hatine dabeşkirin. Rêjeke mezin jî ez bi xwe digel bûyîme evê li komelgeha şairê hatîne belavkirin. Her bi êk carê ew xîvetnê ku ez gel bûyîme li gel rêkxirawa IOM nêzîkî 750 xîveta me dabeş kiriye ser wî xelkî evê ku cih nebit yan jî hindek xêzan bo nimûne 10 12 xêzan kavilekî dimîne neçar bû hindek xîveta bidin ji bo ku hindek ji wan derkevin. Ev xîvete demê hatîne dabeşkirin ji bo hindê bûn ku bo mawê salekê bi zêdeyî ku jiyan di van xîveta de bête kirin. Zivistanek û havînek bi tir kêr nayêt lê heta nihoka ew ne wan şiyanên guherîna xîveta heyne û ne cîhetek jî heye ku evan amade bit ku evan xîvetê tu wan biguherit û ya ser hindê re jî noka av û kareb eva arîşên gelekê serekî ne ji bo vî xelkî ev eger nebit xîveta xîveta jî werzê germê û vî werzê havînê û zêdebarî avê kareb jî nîne. Îzan ev xelke li ber rojê dimîne û li ber wê germê gelek tiştekî bi zehmet e. Ev ê çendê jî kardêkirina xwe li hemû renga heye. Xelkê neçar dikit ku berev derveyî welatî biçin. Penayê bene ber tiştekî dî. Ev çona derveyî welatî kardêkirin li ser hemû layanên jiyanê heye. Bo nimûne hindek xêzan heyîne ku wan kurekî bi tenê heye. Ew kurê ew kurê ye ku bikarit xizmeta xêzana xwe biket şol biket lê ew kure jî neyê amade ye li vê re bimînit û neçar bit berev welatî ve biçit di heman wext de kar tê kirin li miletî jî dikevit Kurdistanê bi şêweyekî giştî û li heman dem de kar tê kirin civakê êzî dibit û kar tê kirina here mezin jî bo ew ê xêzanê bi xwe ye. Belê em dibînin ku di nava van kampa de jî yanî gelek ji van kampa bijîn pîremêrê li tê de heyîn, pîrejinê di nav de heyîn, zaroyê di nav de heyîn. Yanî kartêkirineke xirab li ser barê saxlemiyan jî dête kirin. Yanî çî bête kirin bo wan e baş e îro ka heke kare bû av nebetin yanî ça ew dê jiyana xwe borînin. Borandina jiyanê gelek bi zehmet e. Li vî wextî ew bi xwe li pêşiya xwe dine ku çare beref çarenivîsekî nediyar diçin li vê derê. Eger kare bû av nebin û ev pîremêr û pîrejin heta xelkê asayî jî hindek heyne nexweş in. Ew bi xwe ev germe kartêkirineke mezintir li wan diket. Jiyana wan beref metirsiyê dibe. Ji ber hindê jî eger ev xîvetê wan bêne gorîn yan jî çavdêriyeke baştir lê bête kirin, ava wan bête baştir kirin, ava deverê hemûyê heta radêkî rast e neye baş e lê ev ava nav kempa de û dîsa ya xelkê ewarê jî bi heman şêwê deverê ev neye baş e lê ew ciyê xelkê deverê baştir e ji ciyê xelkê aware çunku xelkê aware di bin çadirê de ye heta radekî hest bi wê germê naket ewa ku Ew xelkê aware hest bi germeke zêdetir diket ya ku xelkê deverê hest pê diket. Ji ber hindê jî eger xizmeta wan bitir bête kirin, çadirê wan bêhne gorîn yan av bitir bête başkirin yan jî rêxistina avê bitir baş hebit. Digel hindê jî kareb jî bête baştir kirin yan jî heta gelek mal hene heta noke muberîde nîne. Li vê havînê muberîde nîne. Gelek care behs dikin yani ser torê komelatê Facebook iştî nexware ku li havînê selaca wan êdî diwezekin Sopaya havînê li zivistanê ji muberîda ku weza dikin. Bêşik bêjin kardekirina kara xirab. Ev tişta bi serê me bi xwe hatiye. Me projek pêşkêşî rêkxirawekê kir. Li zivistanê bû. Proje me pêşkêş kir ji bo damînkirina hindek cilûbergên zivistanê. Ev cilûbergên zivistanê li havînê bo me hatin. Me heman dem de betanî jî. Betanî me li zivistanê projek pêşkêş kir. Betanî jî bo me li havînê hatin. Îzan vî wextî me nikarî em van tişta belav bikin. Çunku xelk xwe li wî wextî pêtivî cilkên zivistan pêtivî cilkên zivistanê nabin hin pêtivî betaniyan jî nabin. Belê te behsê kir ku gencên me berif welatên biyanî ve diçin. Dîtina te bo çi îro gencên me welatê xwe têne? Bo çi îro ku ew jî meselen dest destê wan akin û harîkariya van eware bikin xelkê xwe bikin yan jî bêjîn ew nefes yanî ku ew qeweta wan nemaye ku îro ku li hêrke mînin yan jî ji ber vê êşê wan ber kêm û kasiyê di nav wan de ewara yanî ew çi direvne bo çi? Ev xelke bêzar bûye ji gelek tişta. Ev genc bêzar bûne. Ji avê bêzar bûne, ji karebê bêzar bûne, ji bêkariyê bêzar bûne. Bêkariyeke geleke mezin berbelav bûye. Heta hindek xêzan hene rast e mûçe heye. Ji paşkeftina mûçeyê xwe bêzar bûne. Nikarin xêzana xwe birêve biçin. Ev çenda ji bilî hindê ku wan neçar diket berev ji berev derveyî welatî biçin. Bi dîtina min kartêkirinê li hestê netewayetî bi xwe jî diket. Ev jî dê renge hindeke vî çendê. neweyî bibînin yan jî rexne li vê axiftinê bite girtin lê bi dîtina min heta vî radê ku evê bêzarbûnê kartêkirineke mezin dê li ser prosa rîfrandûmê bi xwe jî hebit. Belê, ez dibînî ku gencên me gelek cara dibêjin em êzdî tinê em ne kurdîn yanî se ew ew ku berê şoreşê di kurda de hemû heke bên malpera qulpînin ku şoreşên di kurda de şehîdên berê yê şoreşa de xir ser babû bapîrê wan bûyîne her yanî kurdiyatî li ser milê wan bûye. Lê îro dema ew dibêjin em êzdî tinê ne ew ne ku ji tiştekî dibêjine belkû ji ber wekî te gotî bêzar bûyîne ji hemû tiştî ji aliyê xizmetguzariya ve ji aliyê mûça ve ji aliyê awarebûnê ve yanî gelek tiştê hatine serê wan loma îro ka ew vê peyvê dibêjin. Belê. Bes min axivne ser vî çêbû min divêt ez xwe bêjim gelek ev axivne berbelav e ku dibêjin em êzdî bi tenê ne ku em ne kurdî ne yan jî hindek heta wî radê li ser xwe qebûl nakin ku dema dibêjin kurdên êzdî ne lê ez xwe dibêjim demê dibê behsê êzdiya tê de kirin de heger bêjin êzdî Bi dîtina min ev axiftina bi tenê bes e êzdî çunku demê dibêjin êzdî bi dîtina min peyva kurd bi hîç rengekî jê nayê de dabirîn ev dîtina min ya kesî ye. Belê ji ber ku nabêjin wê kurdê bisilman e didigem digelek taxivine bi kurdê bisilman e bi kurdê mesîhî ya dibêjin bisilman mesîhî êzdî. Belê bibore çîne raporteke dê min piştîngê bizevirîne nik tebe. Belê bînerê ja da em hûn dîsa bi raportekê bînîn ku li qeza Şêxane tê dirustkirin ji layê rêkxirawa xwendkarên êzidiyên serbixwe ku li ser karesata sêyî heşt û morkirin dê berdewam bikin. Bi amadebûna qeymeqamê qeza Şêxan û zelamên ayînî yên Êzdiyan û Misilman û Mesîhiyan û hejmareke genc û rewşenbîrên Êzidiyan li hola Şehîd Hezên Baba Şêx rêxirawa xwîndkarên Êzdî yên serbixwe di rewresmekî taybet de sê saliya cînosaydkirina Êzidiyan sax kirin. Ava piştî deqîqeyekê li ser giyanê şehîdan sekinîn çendîn peyv ji layê mamostayê ayînî yên mesîhiyan û misilman û êziyan ve û qeymeqamê qeza Şêxan jî hatine pêşkêşkirin û ew tawanên tîroristên DAIŞ derheqê êzidiyan bi tundî şermezar û îdane kirinin û daxwaz kirin ku ew keç û jin û zarokên êziyan bihêne rizgarkirin û emnahiyetê li Şingalê peyda bit. Ji layê xwe ve serokê rêxirawa xwîndkarên êzidiyan wisa behsa evê bîreweriyê kir. Mebesta me îro roj ku em rabûn bi saxkirina karesata Şingarê ku dibêjin firmana 74ê li ser Êzîdxanê û li ser çiyayê Şingarê deynan ku em rabûn em dengê xwe bigehîne Ummul Muttehîde û Meclis-il Emin û hikûmeta Iraqê û hikûmeta Kurdistanê ku qanûnek bo van diyaneta bête danan û hîmaya duwelî bo wan bête danan ku menatiqên wan bêne rizgarkirin û ev miletê êzidî û mesîhî û sabiye û kakeyî hemû bizivirine deverêd xwe. Heta bi teyr û tivîlê çolê û stêrê ezman bi ser halê me de digiriyan. Rewşenbîr û keç û xortên êzidiyan wisa behsa evê bîreweriya pir xem û xwîn kirin û çendîn hêvî û omêd hebûn. Ez Henîfe giş xelkê Şingalê me, dehiyek jê karesata ser Êzidiyê Şingal de hatî, ez yek ji wan im. 385 xwîşkên min ketine destê DAIŞ. Bavê min jî ji ber xwîşka min ka DAIŞ cimaî îxtîsab kiribû, qehrî tu wê de celtê lî da emrê Xwedê kir. Îro min divî ke hemû dinya dengê min bike, berî hemû tiştî van da ku xwîşkêt me. Van zarokê di Êzidya ji destê wan derînîn eve sê sala li bin destê wan deyne ev sê sala li bin ezaba wan deyne. Ew însanê karibê dageke me xwişkeke me ji destê DAIŞ'a xelas ke ne heke karibê kirînê û firotinê da ku xwişkên me bike. Heke xelas bike bi însanetî da ku xwişkên me xelas bike hingê em ê bî serfiraz bin û sisê heşt wê ji bîra me çe bes heke serê xwe da ku xwişkên me neyşîn û here li destê hova de bin. Hema her dîn fermane serê min, her ro fermane serê min. Ez jî weka keçeke Êzîdî ev daxwazêt min û ez bawerim daxwazêt hemû Êzîdiyayî ne. Berî her tiştekî em bîjin rizgarkirina wan da ku xwîşkên me ji destê van tîrorîstê DAIŞ de ew minteqeyên me dikene rizgarkirî bêne rizgarkirin û û bêne wekû temîrkirin. Her wisa ew meqar bila meqabirên me cimaî bêne parastin ji aliyê hikûmeta Herêma Kurdistanê ka hikûmeta nêvdewletî û ka Iraqê û her cihek bê. Hêviya me ji Xwedê û Tawisî Melek ew e, dayik û xwişkên me ji destê kafira bêne rizgarkirin. Bavo me Şingal navê. Bes dayik û xwişkên me bêne rizgarkirin. Xortê me jî damişbîr nekin, ne tenê bijin dayik û xwişkên me. Xortê me jî li destê kafira de ne, damişbîr nekin. Ji Xwedê û Tawisî Melek dixwazim bêne rizgarkirin. Sê sal li ser cînosaydkirina Şingalê de derbas dibin. Lê heta niha wekû Êzîdî didine diyarkirin ku çendîn caran hêvî û omêd kirîne. Lê wekû ew dibêjin heta niha yek hêvî û omêd jî nehatiye cîbecîkirine. Ji ber ku heta niha nêzîkî 3300 keç û jin û zarokên Êziyan di nav destên DAIŞ de mayne. Ekrem Derwêş, Kanalê Badînan ser. Şêxan. Belê kak jiyatekan bîne bijîn ev li sê heşt hejmareke mezin çalakî hatine gêran wekû diyar li şêxan li şariye çê bit hatine gêran li Bexdayê hatine gêran li Duhokê hatine gêran gêrana van çalakiya tinê bes e yanî ku îro eram bijî em bes bêjîn em şermezar dikin xilas. Dîtina min gêrana van çalakiyan tinê ne bes e. Çunku ev çalakî dem gelek cara wext demê têne gêran tinê dubarekirina ewan êş û azara ye. Yan nîşandana evan êş û azar e. Belku pêdiviya ew çalakiyê têne gêran komeke ji wan ew bin ku hewl bidin evan êş û azarên xelkî kêm bikin. Pêdiviya hewla kuştina van êş û azaran bin yan jî kêmkirina van êş û azaran ne ele nemana êş û azaran. Çunku bi rastî jî nehêlana van êş û azaran tiştekî gelekî bi zehmet e. Karaseta Şingalê ji vî tiştî mezintir e. Lê eger bikarin hindek çalakî bêne encamdan yan hewl bidin ew çalakiyê dahatûyî tên encamdan ew bin yê ku ji êş û azarên xelkî kêm dikin yan jî hîviyê bo xelkê durist bikin. Dê çalakiyên baş sala êzdî hindek hîvî omêd heyîn lê heta niha yek jî weko dibêjin heta niha yek jî nehatiye cihînane. Bêguman me bi xwe jî hîvî hebûyne lê heta niha hîvî di me nehatîne bi cihînan. Yani çalakiya jî gelek cara dê bêjin em şermezar dikin ew ê karesatê em nizama dê çî kin pê karesatê lê mixabin demê çalakî ji xilas bitin hedek dişte mala xwe weke berê û dil hêviya sala bêtin ku nefsa çalakiyê bête geran bi. Arîşa mezin ev e demê çalakiyê de her çalakî li her devereke hebe dê gelek axiftin êne kirin yan jî dê gelek soz û peyman êne dan lê di bo wê çalakiyê li wî cihê dimînin ew kes dê wê soz û peymanê din. Lê ya fertiş hemûyê ew e dîtina min gunehbarên serekî cî nehatina evan hêvî û umêda her êzdî bi xwe bîne. Heta heke gencê di wan bi xwe bin jî yan jî rêveber û serperiştên êzdiya bi xwe bin. Çunku ewan bi xwe heta no nikarî axivina xwe bikene yek. Her gava êzdiya karî axivina xwe bikene yek yan jî hewl da ku pêk ve rûnên raportek yan jî nivîsîneke êkgirtî arasteyî cihên şoleşê bikin, li wî wextî di hêvî û umêdê wan heta radekî bi cihên. Belê weko diyar jî yanî wek ser axivina te yanî niha jî li ser torê komaletê Facebookê çê bi te jî dîtbit ku çikê bijî minaqeşeke germ e di navbera Êzîdiya û Cerceriya de û li ser kuştina wan hat gencekî wan yanî dîtina te ke îroke Êzîdî êk bane yan jî êk wetar bane hebane nike kom bane ku ev arîşe hebe çareserkirin bi rêyên yasayî yan bi rêyên eşaîrî ne herê kiş alî xwe ve gencek cerceriya axivnekê biket gencê me tê ziyal vê axivnekê biket û bijîn ewî agirî em bitir panzînê pêda keyn. Ji bilî hindê demê ew ev arîşe durist bûy gencên me herêk piştî heta radeyekî beref çareserkirinê ve çoy ku ew gencên gergeriya ku sist bûyn rêya cihên deselatdar ku ew bêdeng kirîn. Gencên me piştî gişt nû li Facebookî bûne qareman. Her yekî eger temaşe bikî dinivîsî ba min peywendî filan kesî kir wesa got peywendî filan kesî kir wesa got lê ya rast ew hemû tişt ne giring in pêtivî ye hindek deselata yan jî hindek rêveberên êzdiya bi xwe ew bi xwe bûbane yek ew bi xwe bila her yek ji layanekî be. Ne bi tenê ji layanekî bila her yek ji layanekî bit û xwe bikene yek ya bi pêk ve biçin seredana evê eşîretê bikin yan jî li cihekî kom bin bi her rêkeke hebit li wî li wî demî dê têgihiştineke baştir hebe çunkî ew li cihê xwe axivnekê bijin em cihê xwe axivnekê bijin ne em baştir wan digihin ne ew dirist me digihin. Ev tişta bi xwe ev tişta bi xwe jî dibite egerê mezintir kirina êrîşê. Belê ji ber ku xelkê me Şingarê li wê derkê Cercerî şehir me li wê derkê re li Şingarê de Cinyarê têkin teqrîben li wê derkê. Lê ya şixirê ew tir ku me dî jî her çi bi te jî bit ku hindek kesan in ji wan gencên Cercerî, zelamên Cercerî ya ku bi rêya torên hikûmetên Facebookê nivîsîbûn ku hindek keç û jinên êzdiyan nik me û axivnê seqet yanî kiribûn. Yanî em dixwazin bi rêya vê şaşê dengê xwe bigihîne cihên peywendîdar ku ser wî babetî bisekirin ku ew babetê wan hevdu kesan ew ên ku gotîn keçê êzdiyên nik me ku. Axivnê bêjinê seqe jî kiribûn tê de. Hêvîdar in ku cihê peywendar pê vî babetî biçin û ku bitir bizanin ka çi heta çi radeyî rast e ku ew keç û jin û zarokên êzî nik wan herdu gencên Gergeriya heyne. Belê heka bêne alî dî ve ku rolê gencên êzdî, rolê çalakvanên êzdî bêjîn her şi karesata Şingalê heta niha tu çawa dibînî yanî bi giştî? Rolê gencan piştî karesatê bi xwe gelek rolekî berçav bûye. Heta eger komeke gencan pêk ve seredana xêzanekê jî kiribit ev e jî xizmet e. An jî hewl dabit nav xêzanekê de biçin seredana xêzanekê bo re biaxivin ew ên ku xêzanên wan girtî hewl bidin hîviyekê li wan dirust bikin yan jî bo re wisa diyar bikin ku ew xêzanên wan ew ê girtî dê vegerine ve yan jî heta ji bilî hindê jî eger ku wisa diyar bikin eger venegerin jî ku em hemû wek kur û dayik û bav în. Ew karesateke tişteke bi serî hat nazivirit. Ev bi xwe jî dibite xizmetek. Lê xizmeta ji qirê mezintir jî me got ew xizmeta demê bi rêya civakê nêvdewletî yan jî bi rêya rêkxirawên civakê nêvdewletî rêkxirawên civakê sivîl xizmeta genca bi xwe ji vê derê ve dest pê diket. Belê gelek caran jî tête gotin ku ev gencên kar dikin bêjin xwebexş hindek aliyên siyasî dê bêjin ku bo alî xwe ve dikêşin yanî divên ewan gencan li ser belo ku ew karê tête kirin ku ji aliyê wan ve tête kirin wan. Bêguman ev tiştê hey lê li vê derê ew ev çende ser ewî kesê xwe baş xwe dimînit. Ka bizane çawa kar biket. Ez xwe êk ji wan im. Ev e bo mawê sê sal û şeş roj e ez karê min ê xwebexş nav awara de. Lê heta rojek ji hîç layenekî ve ev çende bo min nehatikin û hewl nedaye ku min nêzîkî çi layenên siyasî bikin. Çunku wext demê ez kar dikim nav awara de karê min karekî mirovayetî ye. Dûrî hemû layenên siyasî tenê ew e ku merema min ew e ku ez xizmeta xelkê xwe bikim bi rêya her layenekî hebit. Belê. Hej karesata Şingalê 38 heta niha ku bêjin sê sal û çend rojek ser re çoyîn. Hejmareke mezin ji rêxirawe hatin. Çi yê biyanî, çi yê navxweyî, çi yê ji derveyî welatî yanî hatine Herêma Kurdistanê û di nava Herêma Kurdistanê de kar kirin taybet li Duhokê ji ber ku zirbeya awaran li sînorê parêzgeha Duhokê ne. Heta niha bi dinya te rolê wanî çawa bû bo jî bo xizmeta awara ji ber ku gelek caran niha dibêjin ew harîkarî berê niha nayêne ve yanî bi demeke dibêjin harîkarî ji rêxirawe diqeta bû awara dibêjin. Belê em xwe evî tiştî berçav ve Em bînin heta redêkî berçav ku xizmeta awaran bo ya ya rêxrawên civakê sivîl bo awaran kêm bûye li deverê. Çimkî ev jî mîn te ser hindê ku ev awarên parêzgeha Mûsil bitir gelek awara ji devera Mûsil durist bûyne û rêkxirawan bitir berê xwe daye ewan awaran û heta radeyekî mezin awarên xelkê Şingal yan jî devera Şingal bi şêweyekî giştî hatîne piştguhê xistin. Em xwe wekî wekû genc dema em seredana mala dikin yan jî em berê xwe deyne xelkê em hez vî tiştî dikin. Li vê derê jî ez bi rêya kanalê Badînan daxwazê ji van rêkxirawên civakê sivîl yan jî her yan parêzgeha Dihokê her cihekê şoleşê heta rêveberiya birha bi rêya vê vî kanalî ez daxwazê ji van ciha dikim zêdetir pişta piştevaniya xelkê bikin û xizmeta wan bikin. Belê her weke behsa wan rêxirawa bikin ku gelek caran rêxiraw diçine nav xelkê ji da niha ku bes hindek wêna digirin yan jî bo wan kesanên nesax nesax hindek wêna digirin hindek ev ê ji destê DAIŞ rizgar bûyî dê çin hindek wan wê taswîra girin û dê çin ala esas harîkariya bo wan bikin lê piştî pişta xwe didene wan û çin. Ta çi radeyê ev ê sexlem e yanî rêxirawa ku sabîkarî biketin ku bes biçit bo karê xwe çalakiyekê çêketin û bêştir ez ê harîkariyê bo înim û tiştek negeştî. Ev ev diyardeya berbelav bû taybet li maweyekî lê heta ev noke jî heye lê heta radeyekî kêmtir e. Ev diyarde bi dîtina min diyardeyeke kartêkirina xwe ne bi tenê li ser ne bi tenê ser wê xêzanê diket ya ku seredan dike belkû kartêkirinê li civakî bi şêweyekî giştî diket civakê êzdî û. Civakê Êzidî jî pişkeke ji civakê Kurdî dîtina min heta kar dikin ser civakê Kurdî bi xwe jî heye. Çunku ev rêkxirama di nav Herêma Kurdistanê de kar dikin. Ew xelkê di nav van rêkxirawa de kar diket û seredana xelkî diket piraniya wan ew xelkê her her deverê ye, xelkê Kurd e. Çi Êzidî be çi Misilman. Demê ev xelke wisa çi de ev fermanberên rêkxiravê çi ne seredana mala dikin dê wena ew re digirin û dibêjin em dê harîkariya bayînîn lê ser de naşneve ev harîkanê eva dîsa eva Lê kartêkirineke li şolê rêkxiravê diyê wê bi duristî şol dikene vê ser wakatin. Sibê rêkxiraveke dî biştê wekî biştê ba min bes tasîran digirin çê bit mecayî nede nan paxivin li gel wan. Heta wî rade eger rêkxiravek piştî hingî ew ê li ber bit ku harîkariya ev ê xêzanê biket bawerî bo yê xêzanê durist nabit. Ji bilî hindê kartêkirinê li rêkxiravê diket kartêkirinê li wê xêzanê bi xwe jî diket. Çunku ew rêkxirava di wê demê demê rêkxiravek çi di wê nabo re digirit biştê ez dê harîkariya beynim û ser de neşteve yan jî heta peywendiyekê jî pê neket rêkxira de di wê eger bêt û ew ê li ber bit harîkariya wan biket bawerî li devê xêzanê kêm bit. Ev jî kardikinê li wê xêzanê diket ji wan harîkariya bê behir dibit. Belê em bînin ku li Şêxan qeza Şêxan ew kartên xwarinê ê awara standîn nizam li aliyê şarê tiştekî wiha kî niye? Belê bêguman li devera şarê jî tiştê wisa hebûye. Ew bo çi ye? Eva gelek hêzan hebîne. Heta radeyekî me pisyar kiriye lê hindek hindek ciheta digot hindek ev xêzanên emrê wan hijdê bitir ev ew dikarin bi xwe şol bikin. Ev ne pêdivî evan harîkariyên erzaqî ne. Û gel hindê jî hindek xêzanê dî biyan wê hindê ku navê wan hindek cihê dî tomar kiriye. Lê li vê dumahiyê ev erzaqa bi şêweyekî yekcarî hata birîn û ev çendeke erzaq. Baş ev sê sala yanî ev sê sala ev karê wan ev awaret bê derkê de yanî ji nû hate bîra wan ku hindek herêk li aliyekê ya baş e alî dî jî 18 salî emrî eya şol heye biçe şol ketina ta xêzana xwe bêje meîşe lê biketin. Ew hizra eger hizra hindê kiriba ku şol bixwînîne renge ev tişta nekiriba lê dîtina min ev hemû bo hindiye ku da ku ev xelke bitir bişte kampa dibêje ji ber ku biyan û hindê dibêjin hindek rêk li kampa heye hindek çadirên vala heyne ewan divêt evan çadiran tijî ken yan jî ew xelkê di nav cihên komelgeha de yan jî li nav gund de ewan divêt di nav kampa de bin da bitir bêne rêkxistin lê ez vê çendê jî biyan û dibînim. Belê eke beyne erê ragihandinê ku dîtina te her şikasata Şingalê heta niha ragihandinê rolê çawa bû? Aya berçav bû? Aya kariye bi nerênî evê karesatê bigihîn te xelkê yanî? Ragihandinê heman dem de rolê xwe yê erênî hebûye û rolê xwe yê nerênî jî hebûye. Rolê wê erênî ew bûye ev gihandina evan êş û azarên xelkî bo hemû layekî û bi rêya ragihandinê hemû kesek kariye yanî eger çi nebit demê xêzanek raportek ser tê de çêkirin ku xêzanek nexweşek hebe yan gelek nexweş hebin xwebexşek yan jî tacirek bit yan tiştekî wisa xwe xwebex diket û çi harîkariya ew ê xêzanê diket ev ji layê erênî û gelek harîkariyên dî jî heyne bi rêwê erênî lê ji dîtina min ji layê nerênî ve jî gelek caran hewalên neweyî di nav ragihandinê de êne belavkirin. Ev jî kartêkirinên mezin ser awana bi şêweyekî giştî diket. Yan jî baridê xwe berev alozbûnê ve diber. Û ya ji hemûyê xirabtir Facebook. Facebook gelek ew jî wek ragihandinek û ragihandineke berbelav e. Gelek caran rêya yanî hindek genç yan jî hindek Facebook hene çi bi navê xelkê Duhokê bin yan jî Hewlêrê yan Silêmanî yan jî heta bi navê Êzdiyan jî Facebookên wan bi navên wehmî ne. Ev her du dê axiv nabêjine êk û du. Ev jî kardêkinê li ser peywendî diket navbera Êzdiya û Misilmana de û xelkê naçar diket ku axiftinên neciwan bêjine êk û du. Belê gelek carî jî gelek bijin kanalê televîzyonê jî rexnê digirin ku ew hindek kanal nehêlin biçine di nav kampa de ku karê ragihandinê bikin. Ji ber ku min dit îro bi rêya vî bernameyî dengê xwe bigihîn me bêjîn ya Burha ku duhî daxwaznamek bo me hat bû ku wekû kanalê Badînan Sat ku em biçîn ji bo textiya derçûna hindek xwendkarên yên Şingalê li kampa Mam Reşan lê di vê sibekê bo min namek hat gotî wela televîzyona Badînan Sat nabit bête di kampê de ku bo romalkirina wê derçûna xwendkaran. Hêvîdarên ku çekê ew jî ku li dora dora xwe bizivirin û bizanin ku her ragihandineke hebit ya kurdî ne û kar diketin ji bo êxistina parteke siyasî yan jî bo êxistina hindek kesan ji ber ku ew diçe nav awara de ji bo diyarkirina êş û azarên aware ne bo tiştekî dî. Hêvîdarên ku carekê ew jî dêvçûnekê bîbawetî bikin û ku bihêlin hemû kanal wekî yek biçine nava awara de ji ber ku bo hindek kanala heye ku 24 saete dergehî vekiriye bo wan biçin û bê nebe. Belê yekan bîne aliyekê dî ve niho bijîn diyar e te ji karê tewsîqê wan lê kirî we her sê heşta niho we çî kiriye bo tewsîqkirina wan vê wan bêjîn karesat hatiye kirin ji alî awara bûna xelkê ji aliyê wan bêjîn cînosaydê ji aliyê kuştin û revandina van keç û jinên êzdiya çî heye we tiştekî we kiriye? Min bi xwe beşdarî du projên dokûmentê de kiriye. Her du proje jî bi rêya Bingehê Laliştayê Şariya bûne. Yek ji wan projeyekê sed vîdeo pêk hat. Me ew proje ew sed vîdeo bi şêweyekî rastewxwe pêşkêşî lijna cînosaydê kirin li parêzgeha Duhokê. Ev sed vîdeo bi şêweyekî giştî li destpêka karesatê hatine duristkirin. Destpêkê li demê 38 awara hatîn. Em pindek her bare ve mijûlîn heta dima ya hîva heşt dima hîva heşt me dest durustkirina van vîdeoya kir û heta nêzîkî heyva 12 sed vîdeo me durust kirin. Ev hemû vîdeo jî hatine teslîm kirin bo vîdeoya bo lîjna cînosaydê ji bo hindê xizmeta karesatê bikin yan jî bite pêngavek ji bo hindê ku ev karesat cînosayd bitin bite wek belge Projê duê jî her dîsa bi rêya bingehê Laliştayê şehriya bûye digel rêkxirawa MRG ya Brîtanî. Me hewl da em projekî digel wê rêkxirawê encam dînê dokûmentê lê ewan jî dîsa viya bi rêya bingehê Laliş ve bin. Me jî bi rêya wan encam da. Ev em şeş kes bûyîn. Vî projeyê de jî me nêzîkî 250 vîdeo û deng û nivîsîn ev taybet ya wan keç û jinê ji destê DAIŞ rizgar bûyîn. Me ev tomar kirin. Ev rastexwe hatine teslîmkirin bo rêkxirawa MRG ya Brîtanî ku girêdaye bi netewên Yekgirtî ve rastexwe. Ev vîdeo hatine rewanekirin bo wan ji bo ji bo hindê bo ku belge bo cînosayd nasandina karesta Şingalê bêhne kar ser tê de kirine yan jî her Belê. Bêguman kar tê de ser kirin. Du mehêk car jî berî demekî kêm peywendî me hate kirin û gotînoka kar li ser evan vîdeoa tête kirin û têne berhevkirin ji bo hindê di dadgeha dadgehê de yan jî li demê kombûnên cînosayd nasandina karesata Şingalê têne bikarînan. Belê, eka em bîne ser van aliyekî ve ku gelek caran niho festival an ku bêjin kombûnên ji derve welatî çê dibin ev ê têne kirin li derkê li derveyê welatî ku êzî lê kom bine. Heta çi radeyê wan qarî ye ku dengê êziyan bigihîne xelkê bêyanî, bigihîne bijîn Mehkema Lahayî û Umma Muttehîde Emrîke derê to yanî ça ewan qarî ye ku dengê bigihîn yan jî ew bes çine derkê sefre bîne te. Bêguman ew kesanên rêveber û pêşrewên êzdiyan vên beşdariyê di konferansa dikin ser navê êzdiyan heta radeyekî ew ew her çende ser navê karesatê diçin lê bi dîna min ew bi xwe evê çendê derfet bînin. Hindek ji heta hindek ji wan xwe welatên Ewropî teslîm jî kir. Ew kesanên ku bi navê Êzdiyan çûn beşdarî konferansa de kirî. Û gelek ji wan jî ev ê noke jî diçin çî heta heta mesela her welatekî hebit. Welatekî Erebî bit, Bexda bit, Hewlêr bit, Almanya bit yan jî Swêsra her welatekî hebit demê ev lê têne encamdan ev konferansa. Ev kesanê tê de beşdar dibin bi tir hizra wan ew e wekû seyran biçin. Bi tir şêndê ku xizmeta karesata Şingalê bikin. Yani ew çin wekû bibêjin çantê vala diçin ew derkê yani çek tê de hîne vala zivir nebeş. Ew çin ew çin vala vala jî zivirin. Eger jî ew e çunkû hizra wan ew nîne ew biçin xizmeta karesatê bikin. Piraniya piraniya wan ew ewan kesanê çin beşdarî evan konferansa de dikin. Çunkû ev hilbijartina Evan kesan yan jî destnîşankirina evan kesan dem biçin konferansa de beşdar dibin. Dîtina min heta wî radê ne ser esasekî durist tête hilbijartin. Renge hindek kes gelek caran jî li ser esasê madî tête hilbijartin. Keseke ku mesela bo nimûne ez dibêjim ez kesek im min pê çênabit ez biçim beşdarî di konferansê dikim çunkû madiyên min pê çênabit. Gel hindê jî hindek kes hene ku wek made ewî heye ewî beşdarî di konferansê de dikin. Belê. Wasta wastakarî şû. Wasta wastakarî kar rêkeke ya mezin e bes madî jî kar dikin. Belê ka bi me ku heval bijin deme me kêm e. Bi me dîtina te giştî baredoxê êzdiyan niha piştî borîna sê sala li ser wê cînosaydê berf ku ve çi te eya başbûnê ve yan xerabûnê ve çi te bi dîtina te? Dîtina min berf çarenivîsekî nediyar çi te baredoxê êzdiyan giştî. Çunku tiştekî wesa nehatiye diyarkirin ku em geşbîn bîn pê. Bo nimûne li Şingalê rast e dibêjin Şingal hatiye azadkirin. Lê ew her devereke tête azadkirin divê êmnahî û aramiya wê deverê bihête parastin. Her devereke êmnahî lê nebît yan jî aramî nehête parastin xelk dê çawa xelk kar seredana malê xwe biket. Yan jî ev rexê qubletê li Şingalê. Heta noke bi şêweyekî durist xelkê Şingalê xwe xelkê deverê xwe nikare seredana wê deverê bike. Dê çawa xelk vegerte wê derê. Til Izêre koç we dê xelk nikare seredana bike. Dê çawa veger jiyana xwe lê biborîne. Erdê Şingalê yan jî gelek jî heta radekî mezin renge renge ji destê yanî heta radekî destê Êzdiya derkevit heke di vî şêweyê berdewam bit. Ji ber hindê jî ez bi rêya vî kanalê ez daxwazê cihên şolejê dikim bi tir xemê li vî tiştî bixwin. Bi tir êmnahî bête parastin, deverên Êzdiya bi tir çavdêriya wan bihête kirin û lez li avedankirina Şingalê bihête kirin ji bo hindê xelk bikarit bişte ser mal û cihên xwe. Yanî dîtina te egerê nezivirandina xelkê dibête ew nebûna emnahiyetê û nebûna xizmetguzariya û ew milmilane teqrîben hin milmilane siyasî û ya leşkerî jî di wê deverê de ku no qublet hinek Hecî Şebiyê tê de li vî alî YPK û vî alî hêzên Pêşmerge û vî alî hêzên Êzdiya Yanî ev ji bo egerekî serekî ku îroka emnahiyet duristî peyda nebû li vê derkê. Ev zêdebûna hêzên leşkerî bi xwe êk deverê de dibite egerê hindê ku êmnahî neyête parastin. Eger hêzên ew hêzên li Şingalê kom bin, eger ew bi xwe jî têk girtîbane xelkekî dikarî bizivirine ser cihûmanê xwe. Lê ew hêzên wê derê bi xwe jî Heşd Şe'bî, YPG, YPKK bin, Pêşmerge ev bi xwe nikarine êk û du bigirin. Ji ber hindê jî xelk xwe baş nabînit ku vegerte ser deverên xwe ji ber nebûna îmnahiyê. Eger ev çende bihête kirin yan xizmetguzarî bihêne zêde dikin heta xizmetguzariyên wekî park e. Bila park sinûnê bêjin hatiye azad kirin bila parkek lê bête durist kirin. Da ku ew xelkê li wê derê xelkê seredana sinûnê kirî te bikare carna biçî bo bêhnvedan seredana. Belê demê me ji nema me diye bi te dirêjkin girte lê peyva te dime yê bo gencên êziya bo gencên biselmana bo gencên mesîhiya li Kurdistanê çi heye îro xwe çi kenê baş hemû. Peyva min ya dimahiyê ew e ku genc bi şêweyekî giştî li Kurdistanê hemû ye. Gencên ne bi tenê gencên êzidî û biselman ne bi tenê li devera Duhokê belkû seranserî Kurdistanê Duhok, Hewlêr, Silêmaniyê, Kerkûk ev genc êzidî, misilman, mesîhî, kakeyî hemû dest yek bigirin. Wek piştevanek, wek bo bo rizgarkirina hemû deverên êzdiya yan jî bo xizmetkirina evî xelkê awara û bo parastina evê pêkvejiyanê ya ku noket Kurdistanê de heyî û evê pêkvejiyanê bi tir berev pêş bibe. Baş e. Gelek spas bo heval Jêhat Qadir ku çalakvan û xwebeş ku mêvan bûyîn li bernameyê mor kirin. Belê bîne rêjan li hêrke ji matiniya dima yevê xelekê ji bernameyê mor kirin heta çarşemeke dî babetekî dî mêvanekê dî bin çavdêriya Xwedê bin.